Ji bo gihandina hevkariyên perwerdeyî ji bo zarokên awareyên Kampa Mamilyan li bajarê Akrê, Konsulê Giştî yê Welatê Çîna Milî seredana awareyên vê kampê kirin. Bi yaweriya Xatû Şêrî Talebanî Seroka Rêxirawa Seed Foundation, Berêz Tam Bugan Konsulê Giştî yê Welatê Çînê li Hewlêrê, çendîn harokariyên perwerdeyî gihandine zarokên awareyên xwendingeha Kampa Mamilyan. اليوم يسرني أن أزور المخيم ويسرني أن أرى. Evro ez yê pêxweş im min seredana vê kempê kirî û min ji nêzîk xelkê vê kempê dîtî û ez yê keyfxweş im ku min kargîriya kempê bi rêk û pêkî karê xwe encam didet û herwesan keyfxweş im ku xwendkarên vê kempê dest bi xwendinê kirî. Em jî wekû welatê Sînê me bi ber zanî ku çend harîkariyan pêşkêşî van xwendkaran bikeyn. Konsulê Giştî yê welatê Çînê xuya kir ke Herêma Kurdistanê di demên sext de ye û qeyranên dijwar de diborîtin û diyar kir ke welatê Çînê par sal çendîn harûkarî gihandîne herêmê ji bo hevkarîkirina wê di vê qeyranê de. نعرف أن الإقليم كردستان الآن تمر بالوقت. Em dizanîn ku herêm ya di rewşeke xirab de diborî. Hikûmeta Sînê gelek harîkariyan pêşkêşî herêmê dikirîne di sala borî de. Her wesan dê berdewam bî li ser van cure harîkariyan. Derbareyî hevkarîkirina pêşmergehan di şerê dijî tîrorê de û serbixwebûna Kurdistanê, Konsulê Giştî yê welatê Çîna Milî xuya kir ke wan wekû welatê Sînê rêzên taybet bo pêşmergeyê hene û qehremanî û berxwedaniya wan di ber çav dihête welgirtin. أنا أقدر تقديرا عاليا للبشمركة لبسالتهم للمقات. Ez rêzeka mezin li rêbaza pêşmergeyî digirim. Çelengiya wan û xoragiriya wan dijî tîroristan û dilxweş im ku dibînim hevpeymaniya niştîmanî harîkariyan pêşkêşî pêşmergeyî diket. Û ez di wê baweriyê de me ku dê hevpeymaniya niştîmanî bi harîkariya pêşmergeyî dê tîroristan ji nav bibet. Kampa Mamilyan li bajarê Akrê zêdetir li hêzar xêzanên awareyên Şingalê û Deşta Neynewa li xwe digirîtin û bi berdewamî ji layê rêxerawên nîvdewletî ve hevkarî bi wan dihêne dabînkirin. Îsmaîl Seîd, Kanalê Badînan Sat. Kampa Mamilyan.